Bravo. Mîadê min û te mane deh roj. Sibî tu tilo ma neke û tu nebêje bavê te yarî ji min re nebû. Berekê min berî deh roja tu hazir bike û tu sax. Me ne belaş e belaş e. Em ez ê heta sibî xwe pêşûm. Emero! Ma tê ji ber lapê me kilitê herê ku de Emero. Ji ber kila. Wala zê dinyayê li ber çavê te reş kim Emero. Ehla û sehla bavê Teyar. Ê ne ehlen û ne we sehlen. Bavê te li mal e keçê? Na, bavê min ne li mal e. Xwedêyo, tu xewle di qurmiçînê, lê bi şerefa min tu wek sêvekey sêv. Te got çi bavê Teyar? Ma min got çi? Min got sed maşallah ji Xwedê re tê mezin bûyî. Lê tu carî min behwer nedikir tu li xweşik û li hatî bê. Ji xwe fedî nake di va gotina dibêje. Tu zanî qeher bi te nakevê. Lê ez bi serê te nê delalî kim gava tu xwe diqeherînê tu hê xweşiktir dibê. Axx! Got bavê ew bidane min ji dêla pira de. Her kes ji me digiya heqê xwe. Ji te xaliyê vir de wê de ne lazim. Çêtir ez vî gundî gişî li te bînim hev. Bavê min ne li mal e, oxir bi ji te re. Ehe, got bavê min ne li mal e. Înşallah ji te were got min ev cenî li ber tava heyvê spî kirine ne? Te li ber tava heyvê spî kirbê, ji tirsa xaltîkana îşor spî bûn, mesela te ye. Ji me bi xwe re ne derd e. De werin ji xwe re safî bikin. De werin ji xwe re safî bikin. Dizin jî û şêrin jî. Wallah dizê mezin hûn in. Ji ber te û çend zilamê weke te ev gund xera bû. De berê gund ev kambaxa. Çike çikek ne wek xwe tilqam kawê. Eybe ta got dadbêjê. Xebera min e. Gava ku hûn selef û rîbayê dikin û wereqê didin bi wereqê, diziya herî mezin ew e. Ji Xwedê bitirsin bavê Teyar û ev deriyê ma heştar xelkê vekir. A tu li vê digeriyayî bavê Teyar. A tu li vê digeriyayî bavê Teyar. Bi ser halê te û qenciya ku te bo dikir, navê diziyê jî pey te ket. Wele ya bo gelekî baş e. Wê gelek nav pey te bikevin, xwediyê qenciya, dil bi rehm o. Ji gava gotê bîra mû heta niha em ji bin deyna derneketin. Te dît bê qenciya te çiqas xuya ye. Dewnberê bê qido şingilokê, tu çima va wehza li bavê xwe nakî hey keça Emero. Gava bi perê camêrê weke min we ji min standin bavê te destmala spî da serê xwe û egal bi ser de xwar dikir. Ma te jê re nedigoya bo tu va çixarê biha ji kû dive xwê. Dûre ji bîr neke gilokê, ev cilê got tu pê sitirya ji perekê min in. Îca tu hîn diştexilê. Ez nizanim çima xwe bi te re aciz dikim. Ne bavê te ne li mala? Na. Ha! Aha! Berê gotine tu betala re bikeve ştexaliyê wê te ji xwe re bikine şixul. Di Xwedê bike em got li ber derî hişk bibe bi cahê Ehmed û Muhemed. Wey tu bavê xwe bi qurbana min bin bi cahê Ehmed û Muhemed û xocayê Xizir serdarê ewliya. Emero me tê îşev şeveder nemînê ez bi serê tenî delalî bikim ez ê hatina malê lê bikim jehr jehr. Zimanê gilokê ji ser min dirêj bû. De baş e Emero. Ya baş ew e ez biçim ji xwe re doşekê û bi elîfkê bînim al devê deriyê te razim. Welleh ez ê hatina malê te kime jehr welleh Emero. Kuloke tu ji helmê ştexalî. xweş e Emero. Qazê mezên bi te dikuve çê malê. Ev jî cêm. De bila ne Emero. Werî lêlê, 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 werî lêlê mayê. Wah! Ya bavê te yar ma tu qas jî xweş dikê mal xirab. Blokey! Wez xelafim xelafim awara mîro weralo Wez xelafim xelafim gez dişir begê li botan Hey hey! Bavê te nat keçê. Na, ma na etil de vê derî ye. Ma belkî di ser dîwarê hewşê de hatibê gulokê lê ez bi serê te nî delalî kim ez ê hatina malê lê bikim hesret. Ê de baş e. Çavê te jî ji deriyê me bi hinek deriyê me ji te Mîr neke. Mistafa beg lo Mîr Mistafa beg lo lo pîsê mamo lo Mîr Mistafa beg. War wêlî wêlî lo Mêhoya wêlî mihê zavaya lo dam bişne xêlî. Erê Emer, te kezeba min reş kir wey Xwedê Teala kezeba te reş kê law. Ya baş e bes kêlîkê çavê xwe germ kim. Ma Emro tê herî ku de. Welleh tu ji destê min nefilitî îro welleh. Waro Xwedê ji te re nehêle. Çi bû? Wala dengê tiştekî hat. Rok hatî. Ya Amaro Xwedê ji te re nehêle Amaro. Ya baş dîsa diraz. Xuya hê nehatiye Amaro. Qisên xuya hê Amaro nehatiye. Law Amaro ji Xwedê ji te re nehêle Amaro. Wey law Xwedê ji te re nehêle got ez xist bebê. Vî halî de law Amaro. Kurayê mal xerab o, ez vî qay stadiyam tu vir çi dikî yabo? Qeyt nabîne ez çi dikim na? Qeyt nabîne, qeyt nizane ez nobedarê mala Amaro me bênamûso. Ê qenc û xweş te tê. Û tî! Ji xêra Xwedê re zimanê te jî weke emelê te ba neyaye bênamûs. Îcar çi emrê te heye Eteyar beg? Kuro felfelqa ava serê te ye û cam gotî bera nesekin û were malê. Çi? Felfelqa ava serê te û cam gotî bera nesekin û were malê. Ciya te gotiye ber nesekinê were malê. Law Emero Xwedê da ciya te. Duakî ji Eyşo re bike law Emero. Wellahî gotibû bana teyr jî îro tu ji destê min netifilitî. Ewro teyaro. Bila wek Emero perê min bixwin û tu ciya xwe Eyşo jî ji xwe li wan mezênin. De ka wer sikura xwe bişkê wer. Wer ra ji vê doşekê vê bihelîfe de wer. Felqaba serê te ya. Ewlo bila ji derê derê xelkê razin û xelk perê min bixwin felq felqa serê ava serê te û ciya te ya. Herdê bide pêşiya min. Gulê! Wa Gulê, tu li kurê law? Ha yabo, ha ha. Merhaba ji te re keça. Ehla û sehla ser çava. Ma dengê te wilo yabo. Xwedê keça em hingî îro em çixare ve xwarinê dengê min ketî. Ti kesî min nepirsî law. Ez dexîlê Xwedê û dexîlê te min yabo. Tê me ji bavê xwe ya xilas La kir. hewl wela. Qey dîsa wê bav hatibû vir ne? Tê wî dev derî nedî. Ê. Na Allah keça min nedî. Xwedê ji te xalîk nema got ji me re neke. Xwezî te birî ta bê çi kev devî ketibû. Xwedê yabo min jî miradiya dilê xwe lê kir. Te qayîl e keça min. Çilo bêzlamkî mezin e û dora xwediyê heq e law. Heqê çi? Zanê pê got xetik erd ceme tune yî, pere ser panê genim da te. Ev ê wilo cihê wan ne li erd û ne li ezman heye. Ax me ji neçarî wilo kir keça min walla ji neçarî bû. Ji neçarî, ji neçarî bera me ax bixwara û me cilê pînekirî li xwe kirbana û em neketana devê zilamkî wek bavê te ye. Te 20,000 cem wî anî, li te kir 100,000. Dîn ji ku, îman ji ku, îca ti şixulê me nemayê ku her roj daeta bavê te ya li ber dergî Ê bes! Bes keça min willa te ez kuştim va gotina. Qey dixwazî xwîkê tê hemştê xwe law. Dê tu bavê xwe nas dikî. Wellahî wellahî go vê carê bê û ez li mal bim Xwedê ji min û wî re mezin e. De ji xwe li eqlê bavê wî meyzênin. Ana bi ser deyndariya me. Tu dixwazî barkî din jî me bike. Aa em kêmî vê bûn. Got tu destê xwe bi yekî wek bavê teyar biherimîne. Ê ka em çilo bikin keça min? Em çilo bikin la wallah rê ji ber me hatine girtin. Xwedê rê ji ber me hatine girtin. Xwezî yabo, xwezî ji xêra Xwedê re me pars ber deriyê camê ra kirba û em neketana tonka vî îslamê hetikî de. Keça min, divê bavê te swara kuşt, te ya kuşt. Lê ne pirs nema fêde dike.